بنزیکبوونا بیرانینا یازدانیا دست پێکردنا شۆڕەشا سووریێ li Washingtonê û bi amadebûna Geir Pedersen şandeyê navdewletî ji bo Sûriyê nûnerê 11 welatan derbarê dîtina çareseriyekê ji krîza Sûriyê re civiyan. Amerîka jî dibêje ku meha adarê meha sizadana rejîma Sûriyê û serokê wê Beşar Esed e. Derbarê civîna nûnerên 11 welatan li Washingtonê, Wezareta Derveya Amerîka roja sê meha adarê daxuyaniyek belav kir û têda ragihande ku nûnerên 11 welatên Yeketiya Ewropayê û Komkara Erebî û bi amadebûna Geir Pedersen li Washingtona paytexta Amerîka civiyan. Di civînê de krîza Sûriyê û çawaniya dîtina çareseriyekî ji vê krîzê re û sizadana serokê rejîma Sûriyê Beşar Esed lê ser tawan û karesetên di derheqê gelê Sûriyê de encamdayî gengeşa kirin. Her di daxuyaniya Wezareta Derveya Amerîka de hatibû jî ku nûnerên her 11 welatan pêşwazî lê mekânîzma pêngav bi pêngav ve ya ku Pedersen derbarê Sûriyê de pêşînyar kirî kirin. Her di daxuyaniyê de nûnerên wan welatan daxwaza serkeftina gera heftaniya civînên Komîta Distûra Sûriyê ku wê di 21 adarê de were li darxistin kirin. Her di daxuyaniya Wezareta Derveya Amerîka de ku di civînê de behsa bikaranîna çekên kîmawî lê Sûriyê di derheqê sivîlan de ji aliyê rejîma Beşar Esed ve hate kirin û mijara girtî û wendabiyan jî hate gotobêjkirin. û dan pêdan bi berdewamiya êş û azarên gelê Sûriyê dan û tekeskirin ku ev yek nayê pejrandin û divê bidawî bibe. Girêdayî vê mijarê jî Balyozxaneya Amerîka li Şama paytexta Sûriyê roja 4 adarê li ser rûpela xwe ya fermî belav kir û got ku meha adarê wê meha sizadana rejîma Sûriyê û serokê wê Beşar Esed be û ev kombûn di vê çarçoveyê de hatiye li darxistin. Di destpêka meha Sibatê de Geir Pedersen şandeyê navdewletiyê taybet ji bo Sûriyê ragihande ku ew hil dide tevahiya aliyên Sûriyê nîzîkî hev bike. Biriya mekânîzma xweyano pêngav bi pêngav û tekeskir ku nûnerên Mosko Washington amade ne ji vê mekânîzmê re û Encûmena Ewlehiya Navdewletî jî razîbûna xwe lê ser vê pêşinyarê nîşan daye piştevaniya wê dike. Roja nehê Sibata borî jî desteya Danostankara Sûriyê narazîbûna xwe ji vê mekânîzma şandeyê navdewletiyê taybet ji bo Sûriyê Geir Pedersen ya pêngav bi pêngav daxuya kirin û ev yek red kir. Desteya Danostankara Sûriyê got her destpêşxeriyek yan pêşkêşkirina mekânîzmeka bi her şêweyekî be û eger ne zelal û li gorî biryarê navdewletî 2254 be û ne we cîbcî kirin û eger armanca sereke ne ji bo veguhastina siyasî li Sûriyê be ew ê red bikin. Got jî ku hin babet û xal dê vê pêşinyara Pedersen de hene pêwîstiya wê bi zelalkirinê heye. Piştî desteya Danostankara Sûriyê mekânîzma şandeyê navdewletiyê taybet ji bo Sûriyê red kir û narazîbûna xwe jî daxuya kirin Geir Pedersen roja 16 Sibata borî seredana Şama paytexta Sûriyê kir û li gel berpirsên rejîma Sûriyê civiya û di seredana xwe de Pedersen civînên wê lê gel berpirsên rejîma Sûriyê û mijara Komîta Distûriya Sûriyanû hate gotobêjkirin. Pedersen di seredana xwe de li gel Wezîrê Derveyê rejîma Sûriyê Fêsal Miqdad û hin berpirsên din yên rejîmê civiyan û piştî seredan bidawî hat dema li darxistina gera heftaniya civînên Komîta Distûriya Sûriyê dest nîşan kir û ragihand ku ew ê di 21 adarê de were li darxistin. Dawîn gera civînên Komîta Distûra Sûriyê di cotmeha sala 2021 de li Cinêfê hate li darxistin û di wî demî de Pedersen ragihand ku rejîma Sûriyê encamên civînî û daxwazên opozisyona Sûriyê derbarî serrastkirina hin xalên Distûra Sûriyê ya niha red kiriye û got jî civînên gera şeşan bê encam bidawî hate.